Dembaş Hêvîdar niha tu bawekî zindî ji bajarê Kobanê li gel me hazir di derbarê roja 8 Adarê de amadekarî li bajarê Kobanê tê kirin. Te jî xwe baş girê daye. Em dixwazin bêtir te agahiya derbarê van hazirtiyan ji me re ragihîne. Belê a rast dema te jî xweş be, ji xwe ev zêdetirî sê meh in berxwedaniya şervanên Qesedê û YPJ'ê bi awayekî pê hemba li seranserî bendava Tişrînê her wiha li Pira Qereqozax tê meşandin. Ne tenê berxwedanî, ne tenê têkoşîn, li aliyekî jî pêşwaziya Heştê Adarê ev meh mehekî pîroz e tê de sê pîrozbahiyên pir girîng hene ji bo Kurdan. Roja Zimanê Dayikê her wiha roja Heştê Adarê her wiha roja Newrozê. Ji xwe ji bo Heştê Adarê jî hîro em li navenda Weqfa Jina Azad in ya bajarê Kobanê. Ev bûye demeke ji bo pêşwazîkirina Heştê Adarê li vê derê wekû ku we niha jî bi xwe li pişt min dibînin û li ser serê min jî dibînin pîrozbahiyên ku di heştê Adarê de têne kirin aliyê cil û berg de aliyên em bêjin bi kobankî cêr dibên îçqûr her wiha bi awayekî şe'r û bi çanda kobanî ya kantona Firatê bi tevahî bi kurd û erebên xwe hazretî ji bo wê tên kirin. Ji bo ku hîn bêhtir em binêrin ka hazretiyê wan çi ne keziyên yên por her wiha tacên seriyan yên Xemla Kurdî gelek ji wan hejmar hazir kirine. Yek niha ji endamên Weqfa Jin Azad ya bajarê Kobanê bi me re ye. Em hîn bêhtir naveroka hazretiyên wan bizanibin. Kerem ke derbasî vir be. Destpêkê em te nas bikin û ji kî çaxvadê we hazretî kirine? Tiştê win hazir dikin çi ne? Destpêkê navê min Rîma Ehmed e, ez endama Weqfa Jina Azad im. Ji bo heştê Azarê em heştê Azarê ji tevahî dinyayê pîroz dikin û jinê bi taybet ji jinê Kurd em pîroz dikin, li YPJ'ê pîroz dikin û wa jinê hanî li bendavê Tişrînê jî em pîroz dikin. Ji bo heştê Azarê me hazretî kiriye. Wek hûn dibînin ku kezî em çêdikin, kezî kember e û kofî em çêdikin û vê por em çêdikin û beşekî xiyata jî heye. Cilê kurdî çêdikin. Belê ez pirsekê bikim. Niha eger yek bixwaze yekê wekî vê çike çend rojan hûn tê de li ser dixebitin û heman demê de yê por jî. Hejmarê we çi kirî çiqas in, çi modelên hane we çêkirin hinekî ji me re qala va tefasîlan bike. Temam hejmar pir çêkirî tedî ji bo heştê azarê û ji bo Newrozê yanî milet hezretî xwe dike me hejmareke pir çêkiriye û wext jî wextek pir ji me naxwaze û gorî daxwazê xelkê ino çi şekil bê ku çi lom bê em gorî daxwazê wana jî telebiyatê wana jî em çêdikin. Temam ji bo heştê Azarê tevî ev êrîşên bi ser we de tên, tevî xeteriya ku li ser herêmê heyî û berxwedanî ku tê kirin, hûn ê bi çi awayî çiqas bi coş in ku hûn heştê Azarê pîroz bikin? Tevî va êrîşê ser me de tê, tevî zor û zehmetî em dibînin, astengî dibînin halî her tiştî de. Dîsa jî em ji bo îdê jî em xwe hazir dikin û em ti carî jî naşkên û zaten haziretî jî em her tim dikin. Em heya dawî jî em ber xwe bidin û em tim jî hazir kine û ji bo Eydî Newroz û Heştê Azarê jî em hazir in. Gelek spas ji bona te. Belê temaşevanên hêja wekî ku hûn bi xwe jî dibînin fîstanên kurdî bi hemû rengê xwe ne tenê ev piranî ji wan hatine dayîn piranî kes ê hane ku dane dirûnê ye pir kes jî rengê ku dixwaze wekû ku hevalê min re alîkar bê yanî gorî daxwaza her kesekî Bi vî awayî hejmar ji xwe ji vê zêdetir e, lê ema tiştê niha bi me re xuya dike ew in. Ji xwe ruxmî va êrîşê ku bi ser xelkê de tê, ruxmî zehmetiyên êrîşên dagirkeriya Tirk, lê jin bi çi awayî be, bi çi zehmetiyê be, jin her tim dixwaze xeml û xêza xwe Kurdî di rojên pîroz de careke din pîroz bike. Ti carî ev zehmetiyên hane heyî nabê sedema ku ev rojên pîroz neyên pîrozkirin. Careke din bi xeml û xêza kurdî, careke din bi çanda Kobanê, careke din bi çanda kurdan hazretiyên heştê Adarê bi coşekî pir mezin tên kirin. Hêvîdar niha temaşevan li te dinerin. Bêtir ew girêdana han ya li ser serê te xelkên Kobanê bêtir bi kar tînin. Ez dixwazim hinek agahiyan di derbarê wê de te bi temaşevanan re parve bike. Ji ber tenê xelkên Kobanê agahiya li ser dizanin. Tu jî bi xwe yek ji xelkên Kobanê ye, kerem bik. ew ya hane esasî navê wê bi şe'ra kurdî, şe'ra kobankî ango helinckî tê naskirin. Ev jî beşekî din e ji wê. Ev em dikarin bêjin ji du qumaşan pêk tê. Yanî di nav hev de tê dirûtin û hîcar jî hesebî cureyê wê, hesebî rengê wê ye ema şe'r ya esasî ew niha li vir ne hazir e. Ew bi awayekî îçqor, bi awayekî di dîlanan de, di govendan de, di şahiyan de taybet di rojê Newrozê de û heştê Azarê de jî pir bi kar tînin. Ew yekî din e jêr dibêjin şe'ra kurdî ema va jî bi awayekî îçqor dîsa jî beşekî din e ji şe'rê ye. Pir kes jê hez dikin. Û ne tenê Kobanî, piranî herêmên Kantona Firatê heman demê de kesê hane li Cizîrê kesê hane ku çanda kurdî ya esasî digire ser xwe, vê çandê hez dikin xwe pê bixemilînin. Belê bi hêvî min rojeke xweş heştê Adarê derbas be, bi taybetî li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê çimkî bi rastî jî Niha Şoreşa Rojavayê Kurdistanê bi ewa xwe hate naskirin. Dilingên xwe yên esasî û sereke ew yek jê jî azadiya jinê bû ya dijî zimanê Kurdî bû. Gelekî spas li ser parvekirina van agahiyan. Ji niha dem dibêjin roja heştê Adarê li te pîroz be nûçekana me Hêvîdar Heranî. Bawayekî zindî li ser parvekirina van agahiyan em spasiya te dikin.